Tawaneka şerî çêbûye, di encam de guhê di gencekî hatîne birîn. Yekser efser û polîsên me yên nehêlana gunehbariya, yên Sêmêlê û her wisa yên domîs anku nivîsîngeha birayetî, polîsên şariya, polîsên bingehan li wêrê amade bûn bi hevkarî digel asayîşa Sêmêlê û Dihokê nûke de dest bi dîvçûn û vekolînê hatiye kirin û vedîtin ji layê polîsan ve biryara birêz dadwerê vekolînê li cihê rîdanê hatiye kirin. Heta ku nûke diristî egerên evê rîdanê anku evê şerî diyar nebûyne lê polîs mijîlî vê çendêne ka egerên diristên encamdana vê tawanê çi ne û fermana girtinê bo wan tometbaran derçûye ew ên ev tawane encam day. Panehiya Xwedê bi nêzîktirîn dem ev tometbarên ev tawane encam day beramberî evî gencî ku ev gence bi xwe dibîjîtin ez nizanim em heta ku nûke di îfadê di xwe dan ku di gotinên xwe de daye diyarkirin ku ewî zanyarî li ser wan tometbaran nînin em mijî lê wê çendî ne wan tometbaran Polîsên me bi cidî li ser hêlê ne ku lijneka berfireh biryara berêz Rêveberê Polîsên Parêzgeha Duhokê û Rêveberê Asayîşa Duhokê hatiye dirustkirin ku polîs û asayîş gel bi hêzên dî şên wî wan tometbarên ku ev tawane encam dayî desteser bikin û rîbirî yasayê bikin û bo zanîn vekolîn dê li bingehê polîsên şariya bîtin. Bo diyarkirina egerên diristên evê tawanê. Ew gence xelkê şad yan jî awara penaber e? Ew gencê ev tawan ev tawane beramberî wî hatiye kirin gencekî akinciyê kempa Şariya ye û ev cihê ev tawane jî lê hatiye encamdan wekî nihaleke di navbera kempa Şariya û komalgeha Şariya de.